جوتکارên bajarê Amûdeyê Rojavayê Kurdistanê dazînan ji kêmbûna sûtemeniyê ya ku rêveberiya peyê ji wara terxan dike kirin û gotin ku ew neçar dibin sûtemeniyê ji bazarên qaçax an ku bazara reş bi nerxekî giran bikirin. Li gor cotkaran ku şarwaniya rêveberiya peyê de tenê 5 lîtr mazot ji her donimekî çandiniyê re terxan kiriye û bi 53 lêreyan difiroşe wan lê ew rêje têra wan nake û neçar dibin her lîtrekî bi 8 lîreyî bi qaçaxî bikirin. Cotkaran xizmetguzariyên rêveberiya peyê de bi lawaz pesindan û gotin ku wan hemû pêwîstiyên çandiniya xwe buha kirîne û nimûneyek da ku wan her tonek semad bi 250,000 lêreyan kiriye. Cotkar dibêjin ku her sed donim pêwîstiya wan bi 205 lîtr mazot heye ji bo cotkirinê ku 3 caran traktor lê vedgere. Beriya niha jî cotkarên gundewarê Hesekê heman gazin kirin ji kêmbûna mazotê ku ew neçar dibin zeviyên xwe bi temamî neçînin û tenê beşekî biçûk biçînin. Cotkarên deverê her wiha gazinan dikin ji bihabûna nerxê dermanê pêwîst ji bo zeviyên xwe serbarî kêmbûna baranê ya ku ziyan gihandiya berhemên genim.